Jêderên diplomasiyên Urdunî ragihandin ku biryar e di dawiya Nîsanê de li Emana paytexta Urdunê civînek sê alî navbera Urdun, Rûsya û Amerîkayê de were encamdan. Ew jî da ku pirsa kampa Rukban ya penaberên Sûriyê were gotûbêjkirin. Ji bo gengeşekirina rewşa Sûriyê bi giştî û mijara vegera penaberên Sûriyê ji bo ser mal û milkên xwe, Wezîrê Derve yê Rûsyê doh gehişte Urdunê û Kongrek rojnamevanî hevbeş navbera Wezîrê Derve yê Urdunê Eymen Safadî û Wezîrê Derve yê Rûsyê Sêrgê Lavrov hate encamdan. Di wî kongrê rojnamevanî de her du wezîran behsa hejmareke babetên girîng derbarî rewşa Sûriyê bi giştî û pirsa penaberên Sûriyê bi taybetî kirin. Ku ji aliyê xwe ve Lavrov careke din helwêsta welatê xwe derbarî rewşa Sûriyê nû kir û got, Çareseriya tekane ji bo Sûriyê çareseriya siyasî ye. Derbarî pirsa penaberên Sûriyê yên ku li welatê Urdunê dimînin, bi taybetî yên ku li kampa Rukban dijîn, Wezîrê Derve yê Rûsyê daxwaza dabînkirina vegera penaberên Sûriyê ji kampa Rukban bo Sûriyê kir. Teke jî kir ku welatê wî berdewam e piştevaniya rejîma Esed dike bi armanca duristkirina seqayeke guncaw ji bo vegera penaberên Sûriyê ji bo welatê xwe. Ji aliyê xwe ve jî Eymen Safadî Wezîrê Derve yê Urdunê tekezî li ser hemahengî û hevkariya berdewam û ya bi bandor navbera Urdun û Rûsyê derbarî doseya Sûriyê kir û helwêsta welatê xwe derbarî vegera penaberên Sûriyê ji bo ser mal û milkên xwe da diyarkirin û got ku çareseriya herî guncaw ji penaberên Sûrî re yên ku li kampa Rukban dimînin ew e vegera wan di zûtirîn dem de ji bo welatê wan e. Di dawî de Eymen Safadî got, Rukban pirseke Sûrî ye. Ji ber ku kamp li ser sînorê Sûriyê ye û penaberên di nava wê kampê de welatiyên Sûrî ne.